Silav, êvar baş, şev baş, hevano. Ev weşana duyemîn e îro em çêdikin ba weke zindî. Hêvîdar im ev weşana ku gava din me kir li gor dilê we bû. Ji ber ku deqeyên dawî hene ji başûrê welatê me, encama hilbijartinan saet bi saet, deqe bi deqe diyar dibin. Em ê ji wê derê encamên dawî bigirin, deqeyên dawî hene ka em binêrin mîvanê me wê tevlî bibe. Çi agahiyên dawî wê bide me? Eger hûn bikaribin nêrinê xwe ji me re bibêjin pir kêfxweş dibim, hûn zanin. Hilbijartinên Başûrê Kurdistanê hemî wezîfedar dewletê, wezîfedarên dewletê, esker, memûr çiqas hene li her derê Iraqê ê Kurd û her wiha ê li çar parêzgehên Kurdistanê îro dengê xwe bikaranîn. Dengê wan jî dike bi qasî 80% temamê hilbijartinan. Yanî bandor dikare li encama hilbijartinan bike. Ji ber vê yekê girîng e. Îja di van saetan de encamê wan jî diyar bûye. Normal adetekî wisa heye tune nizanim. Lê belê eger ev dengdan tevlî dengdanê din bibiyana baştir bû. Ama em dibînin Em dibînin ku pir çavdêrê navnetewî hene ya ew bala min dikişîne. Binêre ez ji we re ez ji we re bêjim. Bi se Mamoste Kerem ke mamoste? Ez jî re dîsa Mamoste dengê te vekiriye deqekî ez mîvanê me eger lînkê jê re bişînim. Mamoste lînk ve nebû? Min got lînk vebû mamoste? Ez ana di weşana zindî da me hemî heval li benda te ne. Îja ez hem ez hem weşana zindî çêdikim hem bi telefonê te re diaxivim û ev jî herkes nikare pêk bîne. Îja me got çavdêrên binêrin çiqas çavdêr hene. Ha tamam tevlê bû. Mamoste ez telefonê digirim. Baş e. Mesela binêrin sê balyozxaneyan bi qasî 276 çavdêr erkdar kirine, wezîfedar kirine ji bo hilbijartinan. Netewên Yekbûyî hatiye ew jî 25 heft çavdêrê xwe şandiye wê derê. Yekêtiya Ewropayê sê çavdêr şandine, rêxistinên civaka sivîl 47 çavdêr şandine. Niha mîvanê me amade ne. Yani welhasil bi qasî 1600 çavdêr niha hilbijartinên Başûrê Kurdistanê dişopînin. Mamoste Ramazan Kerîm merheba bi xêr hatî. Gelek spas. Tu çawanî başî? Gelek spas. Stûdyoya te jî pir xweşik e û te jî kincên pir xweşik li xwe kiriye û tu mücadele dikî, tu mücadele dikî ji bo ji min derbas bikî di mesela yaqişiqlîbûnê de û em ji temaşevanan re bihêlin bila ew biryarê bidin. Tabii tu mamosteyê me di warê tecrübe de gelek spas. Mamoste pir kêfxweş bûm te li vê derê carde dibînim. Pir em di arîfeya hilbijartinê pir girîng dane. Qedera Başûrê Kurdistanê diyar dibe. Îro bi qasî 80% hilbijartinan dengê xwe bikar anîn. Niha tu çi dibêjî di derbarê van hilbijartinan de? Tu dixwazî beriya wî şîroveyekî te hebû di derbarê diyasporayê de. Em li te guhdarî bikin. Tu kîjan mijarê bixwazî vekî kerem bike em li te guhdarî dikin. Rast e. Gelek spas, silav û rêz bo ew derfeta. Li ser meselê diyasporê min dixwazim yek du deqa biaxivim. Rastî Diaspora herî xurt di Kurdê me yê Sovyeta berê de pêştir Ermenistan bû, Kurdê me yê Ermenistan lê niha piştî wî piştî dikarim bêjim salê nodî dema ku şerê Azerbaycan Ermenistan çêbû Kurdê me yê Kazaxistan in. 60 sal Kurdê Ermenistan bûn ji 38 heta 88 50 sal yan jî 60 sal. Yani ji sî ve. Lê ewa sî 35 sal e Kurdê Kazaxistanê. Tabî dewletê Kazaxistanê ji ew derfeta dide. Rewşa Kurda wir xirab nîne. Lê ema çar pênc sal e jî bi giştî zimanê Kurdî baş dest pê kiriye. Hevalên Avrupa yani Kurdên Avrupa piştgiriyekî baş didin. Dewlet jî derfet dide, miletê Kurd jî piştgirî dike. Mamostê zimanê Kurdî. Gulnar Axmêdova. Yanî yê ku elfebaya zimanê kurdî çêkir, bi zimanê rûsî, kurdî, îngilîzî, qazaxî, em bêjin ferhenga zimanê kurdî, danzdeh hezar û nîv peyv bi kurdî rûsî, 7500 rûsî kurdî. 4 sal e xebatek dike, niha nêzîkê 200 zar ders dide. Lê hinek kes ji nava dewletên Tirk yan jî nêzîkê dewletê Tirk li diaspora berdewam destê xwe dikine nava karê diasporê Kurdê Kazaxistanê. Dixwazin ew xebatê zimanê Kurdî ji xwe re bidizin. Mesela hinek komelê Kurdî li wir hene, di nava komela Kurdî yê em bêjin bi taybet berbang de hinek cigîrên serok hene. Mesela dibêjin kes mamostê zimanê Kurdî nîne. Ez nabêjim ewna ser dewletê Tirk in. Lê siyasetê ew dikin di xizmetê dewletê Tirk de. Mesela mamosteyek he, çûye tevli civîna kênekê bûye, Kongra Netewa Kurdistan, Înstîtûta Kurd li Parîsê ew de ye. Zimanê Kurdî pîroz e. Kesek xebat dest pê kiriye. Her kesek vî xebatî dest pê kem destê wan paş dikin. Li Qeşqebilax Ruslan heye, em bêjin Dewrêşiv li li Grodîka vê zabît gelek ciya meriv hene. Lê tu bê bêjî xebata pêş înkar bikî, bêjî tune. Heta berî vî du sê roj tev li televîzyona Rûdaw jî bûn, gotin xebat nîne, teze Hejarê Şemîl dest pê kiriye. İbrahîmê Filît tev li Rûdaw bûbû. Yanî li vir ez bangawazî dikim bi rêya televîzyonê û ez ê vî nijîkê diasporê bikim. Her kesek xebatek bo zimanê Kurdî bike, bo diasporê bike, ez destê wan paş dikim. Lê hûn xebatê Gulnar Axmêdova, xebatê pêş xwe ku bi înkar bikin, ez dijminakiya we dikim. Ez dijî we radiwestim. Û min bangawazî ji bo dayik û bavê wan zaroka dikim. Bangawazî ji bo Gulnar Axmêda, ji bo hemû dikim. Ji bo Berban Komalê Kurda dikim. Ji bo rewşenbîra bikim. Rê medin ked û emekê we bidizin. Rê medin hinek kesê nêzîkê dewletê Tirk dest bikine nava kar û barê diasporê. Rêzê dewletê Kazaxistan bigirin, Kurd divê du tişta, du zimana bizanibe. Zimanê xwe nê Kurdî, zimanê Qazaxî. Li gel gelê Qazax birakê bikin. Ne destê Rûsa bikeve nav Kazaxistanê, ne destê dewletê Tirk yê me vir wekû bangawazî dikin. Ja ber vî awayî xebatekî qirêj dest pê bûye, dixwazin xebatê berî xwe înkar bikin, bi xwe jî tiştekî dest pê kin. Lê min dibêjim heger rastgo bin bira vî xebatî bikin. Lê heger ji bo konferansa Berlînê ew ê danzdeh meha danzdeh dixwazin biçin bêjin a me van du meha xebatekî zimanê Kurdî kir, me 30-40 zar fêr zimanê Kurdî kir, ser wî ticaret bikin ewa tiştekî qirêj e. Lê bi rastgoyî vî xebatî bikin tiştekî baş e û divê hemû quwetê hev re bikin yek. Eva kurtî wa. Ya din em derbazî Başûrê Kurdistan bin. Yanî dewletê Tirk bi rastî li Kazaxistan jî dest ji Kurda bernade. Yanî Birêz Osman Baydemîr digot Birêz bibore ewa Birêz Osman Baydemîr digot wele yê me li ser heyvê, ser Marş, li Jupiter jî heger tiştekî Kurdî çêbin dewletê Tirk dijî çay bike. Ja diçe Kazaxistanê ji van tişta dike. Em bêne ser hilbijartinê Başûrê Kurdistan. Heval Bedran me pêştir zor rêzdar me rêkeftibûn min got heger tiştek hebe em ê tev li bibin. Yekem min pîrozbayî li gelê Kurd dikim, pîrozbayiyekî germ min li miletê Kurd dikim ku pîrozbayiyekî germ bo du tişta. Yekem hilbijartin hat li derxistin. Yanî hilbijartinê dengdanê taybet. Îro hejdê me ye. Dengdana taybet kek Remezan çiqas dikare bandor li encamê bike? Belê, belê. Dengdana taybet li Hewlêrê 92% bû, li Silêmanî 80%, li Duhok û Helebce 97%, 97, 96. Rêjeyekî zor bilind e. Û Ha tu behsa rêjeya tevlîbûnê dikî. Tevlibûnê dikim, ewa ye, belê. Û dixwazim li vir çend taybetmendiya mecal bide. Yekem, pîrozbayî li gelê Kurd dikim ku hilbijartin bi rêva çû. Ya dudiya herî girîng, Rêzdar Bedran û hemû temaşevanê hêjayî me li Rojhilatê Navîn dijîn, Rojhilatê Navîn jî dikele li ser agir e. Kurdistan bi taybet Başûrê Kurdistan navberî Tirkiya û Îran û di rewşekî wisa de yê me ji civaka Kurd, min xwe Kurd im û bi vî serfiraz im, civaka me yê Kurd wekû Fînlanda, Swîd nîne. Yanî. Yê me hezê me li çek e, hinekî şer û mişkule û nakokiyê partiyên Kurda gelekî germ bû. Min xwe tirsa min hebû ne ku problemek çêbe. Bawer bikin heval Bedran kampîna hilbijartina resmî mehek dest pê bûye lê berî wî du sê meh hewaya hilbijartin dest pê bû. Di van sed rojî de yanî 60 30 rojî de yek kes ruhê yek kesî yanî yek kes nehate kuştin şehîd xistin, yek kes birîndar nebû, malê kesekî nehate şewitandin, ewa serkeftinekî gelekî mezin e. Yanî him di civakê Kurd, him rewşê Rojhilatê Navîn, him nakokiyê partiyên Kurda bi taybet partiyên fermanrawa, Partî Demokratê Kurdistan, Yekîtî Niştimanê Kurdistan ku hilbijartin bi aramî aştî derbas bû. Dibe li ku li vir li wir boksek li hev xistibin, resmek dirandine, ewa rojane jî xwe çêdibe lê bi giştî hilbijartin bi aramî dest pê bû yanî bangê kampîna hilbijartina bi aramî bi rêva çû serkeftinekî gelekî mezin e. Eva yek ya dudiya beşdariyekî baş ya hilbijartine hebû. Ji bo pirsa we çend em bêjin ji bo pirsa we çi qaskî dikare em bêjin Yani hilbijartinên taybet ku îro pêk hatin rêjeya wî çiqas e û dikar çiqas bandor li encamê dike me dixwaz bipirsim û tiştekî din jî te behsa te behsa şîdeta di hilbijartinan de kir mamoste. Bafil Talebanî naveroka axaftina wî hinek tê de dijwarî hebû, şîdet hebû, ewsa hinek teatral diaxifî mîkrofon davet nîgê xwe lê dixist ew hereketî wê balkêş hebûn yani ew bala însana kişand. Rast e. Zanî ez bo pirsa we hilbijartinê ya belê bersiva bidim. Dengdanê taybet çi ye yê giştî çi ye? Dengdanê taybet polîs e, asayîş e, Pêşmerge hêzên çekdar yê dewletê ne yanî yê hikûmetê. Ewna pêştir deng didin ji bo di dengdanê giştî de ewlekariya gel biparêzin. Û ev hêzana zêdetir ser bi Partî Yekîtî ne. Hêzê 80 70 li Kurdistana Başûr sê hêzên Hemî memûrên ku di saziyên dewletê de dixebitin ew jî nav de ne? Na, tenê memûrên çekdar wekû polîs, pêşmerge, asayîş. Belê belê esker û polîs. Ev ên çekdar. Li Kurdistanê sê hêzên eskerî fermî hene. Hêza Partî Demokratê Kurdistan hêza 80, Hêza Yekîtî Niştimanê Kurdistan hêza 70 dibêjin û hêzê Kek Mehmedê Hecî Mahmûd Partî Sosyal Demokratê Kurdistan he. Tabî Goran, Komelê Yekgirtû herek jî hinek hêzê xwe hene lê sê hêzê resmî hene. Ev hêzana girêdayî partî xwe in. Di van hilbijartinê pirsa di serê hevalê me de niha ez texmîn dikim ew ê bibêjin kengê wê wext were ku ev hêzên cuda tev bibin yek ew pirsa dawî ye ne niha mamoste paşê. Belê belê belê. Tabî di vê hilbijartinê de bi awayekî demokratîk derbas bû hêzên çekdar deng dane partiyê din jî. Mesela Newey Nû Newey Nû partiyekî opozîsyone deng hanî. Mesela Partiya Helwêst he deng hanî, Bereyê Gel deng hanî, Komalê Dadgerî deng hanî. Berê ev rêjeya ku hêzên çekdar deng bidine partiyê din pir kêm bû. Wata rewşekî demokratîk çêbiye û diyar e hinek nerazîbûn jî he, bi taybet girêdayî meseleyê meaş. Ew hêzana deng dana opozîsyon bo opozîsyon xurt be. Zanî dema dengdanê giştî de opozîsyon deng bîne normal e, lê hêzên çekdar pir girêdayî partiyan e, partî wan gelekî kontrol dikin, dîsîplînekî polayî he, dîsîplînekî ji agir, bo ku deng dema didine opozîsyon ewa guhartinekî mezin e. Eva bi vî şêweyî we pirs kir çiqaskî dengdana giştî na dengdana taybet wê rewş bandora xwe li ser dengdana giştî bike. Niha ez ê pir bi berpirsyartî biaxivim bo hestê kesekî birîndar nebe û bo wek nebe em bêjin tabloya giştî niha du senaryo hene. Senaryoyek Opozîsyon di kesayetiyê Neweyê Nû de ku ciyê bizotnewayê Goran girtiye, Neweyê Nû diyar e wê bibe hêza sêyem, wa diyar e. Yekîtî Partî bi temamî diyar nîne, min jî bi berpirsyartî diaxivim. Niha bêjim partî yekem e yan yekîtî yekem e. Li yan partî yekem e yan yekîtî. Hinek dibêjin li gor rêzbendî hegerekî mezin heye partî yekem be. Hinek dibêjin îhtimal he surprise çêbe. Lê bi giştî yanî partî ew dengî ku pêştir hanî 45 kursî dibêjin ew 45 kursî îhtimal e dabeze 35 32 kursî. Yekîtî Niştimanê Kurdistan îhtimal e gorankarî ser dabe. Ca bo wê min bi berpirsyartî ew ew wekû min senaryoyê ku di ragiyandin de behs dikim. Min helwêstê xwe ku bi berpirsyartî wekû siyasetmedarekî niha bi temamî naxwazim eşkere bikim bo bandor neke li ser Yani encama anketa dibêjî rapirsî hene. De encamê rapirsiyê wa dibêjin ku Partî Demokratê Kurdistan yekem, Yekîtî duyem, Newey Nû sêyem û piştra Bereyê Gel yan helwêstê yan partiya helwêst heye. Yan jî Newey Nû de çend partî hene mamoste? Newey Nû bawer dikim weke çatiye pir rêxistin di nav de hene ne wisa? Na yek na rast e Lê wekû partiyekê, yek partiye lê nav de gelek rêxistin kesayetî hene, gelek rêxistin kesayetî hene. Ewa ciyê ciyê bizotneweyê Goran girt. Bizotneweyê Goran yekem bû lê dema ku kek Nûşîrwan Mistefa wefat kir, ewa yek didu milkê bizotneweyê Goran girt hebû, hinek milkê madî hebûn dane ser kurê kek Nûşîrwan de, ewa jî nerazayetî çêbû û serokê xwe yê karîzma diyar e problem hebûn. Bo wê newey nû ciyê bizotnewey Goran girt. Niha berey gel he bi serokatiyê birêz Lawûr Şêx Zencî Telabanî, rewtê helwêst he bi serokatiya kek Elî Eme Saleh, tabî partiyên îslamî hene, Yekgirtûyê Îslamî Kurdistan, Komelê Dadgerî, Partî Sosyalîstê Kurdistan, evana ji cî xwe taybet hene. Ethem Barzanî tevlî hilbijartinan bû mamoste? Tevlî hilbijartina nebû lê donê gel Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistan Birêz Pavêl Talebanî hevdîtin kir û piştgiriya xwe bo Yekîtî nîşan da. Ev tiştekî nû ye, tiştekî balkêş e. Ethem Barzanî piştgirî da YNKê. Belê, Belê belê kek Ethem Berzanî Şêx Ethem Şêx Osman Şêx Emed Barzanî Şêx Emed Barzanî di nav malbatê Barzanî de serokê ruhî ye û Ethem Berzanî jî bi xwe di zêdetir meselê eqîde yanî fikir û manewiyet û diyar e hinek nakokiyê xwe hebû niha li Barzan nemawe ew piştgiriya kek Pavêl kir yanî resmî wî kir. Min bême ser meselê dengdanê îro. Yanî tabloya ku derket hilbijartin bi aramî derbas bû. Tabloya duduya rêjeyekî baş hebû. Tabloya sisiya diyar e opozîsyon xurt dibe. Tabî wê ça tesîr ser dengdanê giştî bike dusva. Min dixwazim hinekî bi rêzbendî yes behs kim yek bi yek. Yek Li rabirdû li berê niha ferq çi ye? Zemanê berê Kurdan nift difirot, meaşê xelq bi xwe dida. Niha nift bi biryarê navdewletî hate rawestandin, meaş keke destê Bexda. Ji bo vê xelq natirse ji Bêjin yê meaşê me bibirin, meaş li gel Bexde û meaşê her kesî ji eger bibirin, biçe şikiyat bike yê meaşê wan vegerînin. Milet wê bi azadtir deng bide nafikire ku yê nanî bibirin yan na. Ya dudiya ya dudiya wekû ku maweyê deh sala ku aboriyê serbixwe hebû meaş birîn lêbirîn çêdibû ew çêdibû milet hêrsekî xwin he Dibêje em vê carî beşek divê em partiyên fermanrawa siza bidin, em opozîsyon xurt bikin. Yanî rewşekî wisa heye. Tabî gorankariyên pir mezin li Başûrê Kurdistan çênabin. Hilbijartinê giştî çêbe, rêzbendê yekem, duyem, sêyem çêbe, lê dîsa jî divê oqmet partî yekîtî ava bikin. Lê vir de dîsa tiştê herî girîng he. Hemû partiyên hene, Partî Demokratê Kurdistan, Yekîtî Niştimanê Kurdistan, heval Bedran zêdetir diçin nava milet. Bazar bi bazar, gund bi gund, mal bi mal, bajar bi bajar, navçe bi navçe digerin, dawa li milet dikin deng bidin. Yanî ewa gelekî baş e. Qezencê din ew e. Hilbijartin çi da qezence? Mesela Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî, Neweyê Nû ev hemû partiya dema diçine nava milet alîkariya sedan hezar milet dikin. Milet meselê wan ê nexweşî he, meselê xwendin he, problemê madî he. Yanî milet îstîfadeyekî baş dibîne, ev partiyana alîkariya milet dikin. Didu, Oqmet zêdetir proje pêşkêş dike. Sisê, evana milet godar dikin, daxwaziyê milet dinivîsin û mecbûr e cîbicî bikin. Ev hilbijartina du serkeftinê mezin hene. Yek ku hilbijartin pêk hat, didu, ku desthilat û milet, partî û milet nêzîkî hevdu bûn. Nêzîkî hevdu bûn. Meselê sosyal medya pir girîng e. TikTok derketiye, Instagram derketiye, Twitter derketiye. Yanî ev hemû amarên elektronîk derketine. Dinya wekû gundekî biçûk bûye, hişyariyekî mezin di milet de çêbûye. Hişyariyekî mezin çêbûye. Ji bo vê bi giştî prosesê hilbijartin ew e. Qezencê ew ê dawî ez bêjim. Parlamena Kurdistan ji ber ku dema xwe dirêj kiribû hilbijartin hate paşvexistin. Parlamena Kurdistan Dadgehê Federal hilweşand, rawestand. Ev hilbijartina bo wî baş e careke din parlamena nû kom be. Oqmeta niha oqmetê karbirêker e, oqmeta demî ye. Divê oqmetekî nû çêbe. Bo wê saziyên dewletê, oqmet û parlament û serokatiyê herêm bi hemû saziyê xwe ve nû dibe û rewabûnekî navdewletî, navçeyî, gelerî û fermî qanûnî war digire. Ewa pir baş e. Niha çimkî ewa nîne. Heger hilbijartin nekira xeteriyekî mezin li ser qewarê Herêmê Kurdistan heye. Ya din hilbijartin Rêgir e ku tundûtijî çêbe. Heger tu hilbijartina nekî wa berdewam bî, neraziyetiyê milet bigihîje lûtke dikare xûn birije. Partiyên Kurda bo wê hilbijartin rêgirî li xûnriştin li alozî ji digire. Bi giştî ev hilbijartin min nêzîkê deh made, deh xal zêdetir hesab kirin, bi giştî qezencekî mezin e. Fermo. Ca em ê pirsyarê we ewa be piştî hilbijartina çi bibe yan jî her çi pirsyarek Mamoste di van saetan de mimkün e encamên van hilbijartinê taybet em bikaribin bibînin pê bihesin? Ez ez zanim yanî ez encam zanim berî ku Ama encam ne li gorî hêjmara ew ê. Na ez te re bêjim berî ku berî ku ez bême Mesela mamoste eger hêjmara polîs û çekdarên PDK'ê ji yê YNK'ê zêdetir bin awayekî xwezayî pir tabîî ye ku PDK li pêş be. Ne normal e ev. Gelo mimkün e ku mimkün e ku pêşmergeyên girêdayî PDK'ê dengê xwe bidin YNK'ê jî tiştekî wisa jî mimkün e ne wisa? Na çima nava niha îro pêşmergeyên partî yekîtî deng dane neweyê nû. Yanî neweyê nû teze ava bûye û tu hêzekî xwe nê pêşmerge nîne partî pêşmergê partiye. Rêjeya dengê newê nû niha li pêş e ne di van hilbijartinên taybet de. Biye rêzbendê sêyem. Behs li behs li 60 70 hezar deng dikin li nava polîs û asayîş û Anha ew tiştê ku te bas kir mamoste tu behsa hilbijartinên taybet ê vê êvarê dikî min got qey tu behsa ew ê dikî behsa anketan dikî. Niha hilbijartin îro bû. Erê ez ez encamê wan mereq dikim. Ey jî encamê wî vê dibêjim encamê wî seda yanî îro neway nû behs li ewa dike dibê 70 hezar deng me haniye heye ciyek dibê 60 hezar yanî neway nû rêzbendê girîng e. Min jî tabî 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 ewa yanî opozîsyon pir xurt bû û diyar e nerazayetî heye nava hêzê çekdar da hêzê ew de zanî te re were tiştekî bêjim. Te got jimarê hêzên Partî Demokratê Kurdistan. Tabî yanî jimarê hêzê Partî Demokratê Kurdistan zêdetir e. Yanî bi rêzbend binêrin partî yekem e, yekîtî duyem e, newey nû dibe sêyem. Yan yekîtî dibe yekem, partî dibe duyem. Niha li hilbijartinê şa hilbijartinê şarawanî yên bajarî em bêjin li Kerkûkê, li Mûsûlê, li Maxmûr, li mintiqê Şengal, eway Iraqê. Mesela hilbijartinê parlamento he, hilbijartinê şarawanî he. Di hilbijartinê şarawanî de Yekîtî Niştimanê Kurdistan yekem deng hanî. Yani di hilbijartina de dibe ku dibe ku mesele surprise çêbe. Lê ew hilbijartinê îro dengdanê taybet da polîs û asayîş û pêşmerge bi dehhezaran deng dane Newayê Nû. Dane Komelê ya Dadgerî, dane Yekgirtûyê Îslamî, dane Bereyê Gel, dane Rewtê Helwêst. Yanî wekû tabloyê êsta diyar dibe, bi fikra min, bi fikra min wekû tamaşe dikî îhtimale 25% 30 yanî 20% bo 30 îhtimal he li hilbijartinê taybet de deng bidine partiyên dervayî Yekîtî Partî. Lê newey nû ji hemiya zêdetir e. Çend partî ne rêzbend tê. Temaşe ke newey dervayî partî Yekîtî. Newey nû Şaswar Abdulwahîd serokatiyê dike birêz Şaswar. Rewtê helwêst heye kek Elî Amesale parlamenterekî kevn e ji Goran qut bû. Bereyê gel heye kek Lahûr Şêx Zencî ji Yekîtî Niştimanê Kurdistan qut bû. Yekgirtûyê Îslamî heye xwe 30 sal e partiyek e. Komelê Dadgerî heye. Komelê Dadgerî kek Mamosta Elî Bapîrî, Yekgirtûyê Îslamî Rêzdar kek Silahedîn Badîn ewe pênc. Partî Sosyal Demokratê Kurdistan kek Mehmedê Hecî Mehmûd li gel zehmetkêşan kek Bilên Abdula li gel Partî Komûnîst kek Kawa Mihemed rêkeftinekî sêqolî kirine ew her sê partiya salê ku ewna çêbûne 150 sal e. Partî Komûnîst nêzîkî 100 sal ava bûye. Yanî 90 sal e. Zehmetkêşan Partî Sosyalîst herek 50 sal e. Yanî heger pêk va kom bikî 180 sal emrê wan e. Jimarê şehîdê wan digihîje 150 100,000. Partî Sosyalîst kek Mehmedê Hecî Mehmûd xwe kurî wî şehîd bû. Hizbê Şûî Partî Komûnîst şehîdê wan nayne jimarkirin. Em bêjin û gelek partî zehmetkêşan. Yanî nêzîkî deh partiyên wa girîng hene. Deh partiyên wa girîng hene. Tabî Partî Sosyalîst jî hêzê xwe nê çekdar hew jî dengekî baş hanî we. Yanî ew sê rêkeftinê sêqolî sosyalîst, zehmetkêş û komûnîst. Bo vê tabloyekî bi vî awayî ye belem rêzbendê sê hizb ewey îro diyar bû, Partî Demokratê Kurdistan, Yekîtî Niştimanê Kurdistan, Newey Nû. Newey Nû di referandûma Kurdistanê de dengê nexêr bikarhîne. Hemû partiya referandûm kir piştgirî da referandûm, Newey Nû dengê nexêr bikarhîna 7% deng hanî, referandûm jî 93% ser ket. Newey Nû got piştî referandûm eway bê serê Kurdistan, Kerkûk ji dest me diçe wa wa dibe rast derket. Newey Nû hîç civînekî serokatî herêm de beşdar nabe, li gel serokê hikûmet, serokê herêm hevdîtina nake. Hinekî helwêstekî xwe nê radîkal heye. Bo vê niha opozisyona dayîk sereke Newey Nû ye. Ne bizotnewey Goran e û Newey Nû jî ku niha di dengdanê taybet de xurt bû, wele heger bi vî awayî biçe îhtimal heye Newey Nû heger pêştir em bêjin deh kursî hîna be yan çend kursî hîna be heger wa biçe îhtimal heye dengê xwe du qat be bibe 20 kursî bibe 15 kursî bibe 18 kursî belem eway niha diyar e ji deh kursiya zêdetir dibe. Yekîtî Niştimanê Kurdistan we pirsê kek Pavêl kir ewe jî serokê Yekîtî Yani helwesta wî hinek hişk bû min wisa dît yani ev çavdêriyê min in. Belê kek Pavêl serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistan Partî Demokratê Kurdistan Yekîtî Niştimanê Kurdistan nakok berê jî ev helwêsta di jorê girtî de jorê daxiraw de di pişt perdê de hebû lê di vê hilbijartinê de eşkere bi hev re gotin. Yanî berî vî salek şeş me ew nakokiya nakokiyê berê ne. Li ser meselê serokkomar rêk nekeftin, li ser meselê wekû pêwîst negihiştin encam, li ser meselê Kerkûkê wekû pêwîst, li ser zor mesele nakokiyê wan hene. Tabî tesîrê Tirkiye Îran jî heye. Meselê eva meselê çendîn sal e yanî kom bûye. Lê di vê hilbijartinê de eşkere bi hev re gotin. Partî hel eşkere got, Yekîtî jî eşkere got. Tabî min bi xwe li gel ewa nînim. Partî Demokratê Kurdistan bi bê Yekîtî hikûmet ava ke û min li gel ewa nînim jî Yekîtî bê hemû tiştî birûxîne. Min li gel ewa me heger pirsê we hebe piştî hilbijartina çi bê kirin em ê bersiv bidin. Fermo. Wala ana em em mereq dikin. Sibê du sibe di encama de eger yenekê derkeve pêş hêjmara kursiyê yenekê zêdetir bibin di kîjan şertan de PDK ku ew bi salan e hikûmetê birêve dibe. Hemî saziyên Başûrê Kurdistanê di bin kontrola xwe de digire. Tekîliya bi dewleta Tirkiyê re xwesa heşîr neşîr bûye. Bi taybetî jî saziya îstixbaratê parastin ku ew xwesa bi temamî di bin hikmê PDK'ê de ye. Çawa teslîmê YNK'ê bikin ez bi xwe mat mame, şaş mame. Ez nizanim di kîjan şertan de li deverekî weke Başûrê Kurdistanê, Rojhilata Navîn, meriv wisa di çarçoveya demokrasiyê de erkan teslîm bike, wezîfe teslîm bike pir zêde nakeve serê min mamoste. Wala min naxwazim behsa hîç dem û dezgehekî emnî, parastin, zanyarî, asayîş. Na ez ez weke nimûne dibêjim. Tu dikarî tu dikarî pirsê xwe bikî. Ez nimûne didim, nimûne dibêjim. Belê belê ez naxwazim behsa dadgehê Kurdistan û dezgehên emnî bikim. Min dikarim binirxînim yanî Tabî Partî Demokratê Kurdistan înqilab nekiriye, dengê yekem hanî û Kek Mesrûr jî bû serokê hikûmet Yekîtî ji ewe qebûl kir. Yanî bi hilbijartin hat. Niha heger hilbijartin bibe wekû we pirs kir wê çawa be? Ez dixwazim hinekî berfirawan ser vî rawestim. Min rastî tirsa min piştî hilbijartin he. Me di Me di Zom TV de behs kir û di kanal 8 de ji got niha ewa kanalê we yê sêyem ez behs dikim. Hilbijart ev hilbijartina bibe wê bibe. Heger partî yekîtî negêjin rêkeftin bo avakirina okmetekî nû heger he du salê din hilbijartinekî din pêşwext bibe. Ewa senaryo yekem. Senaryoyê duyem îhtimal he Îraq tedexûl bike, fişar bike ser wan dadgehê federal bi zor okmet bi wan bide avakirin. Meselê sêyem herî xirab bibe du îdareyî xirabtir bibe, du bi herêm parçe bibe. Bele meselê çarem jî okmet ava be. Çar senaryo hene. Senaryoyek min hêvîdar im piştî hilbijartin Rêzdar Pavel Talebanî, Kek Pavel, Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistan, ew Silêmanî hewayê demokrasî heye, partiyên din li wir hene, newayê nû bi taybet Kek Lahûr Şêx Zencî amozeyê xwe ne, pismamê xwe ne. Min hêvîdar im li li civîna Hewlêrê de got ez ê wana ya Duhokê de karnavala festîvala bangêşê hilbijartina got ez ê der bikim. Min hêvîdar im Çawa Mam Celal Kek Nûşîrwan Goran Yekîtî di Silêmanî de ba aştî jiyan, min hêvîdar im bereyê gel û Yekîtî jî bi aştî bi hev re bijîn. Ewa yek. Du, Birêz Mesûd Berzanî, Serokê Partî Demokratê Kurdistan di karnavalê Hewlêrê de got bi dawîhatina hevpeymaniya mafya û teror. Serok Barzanî wa got, Serok Pavel wa got. Hemû ew serokên partiyê xwe in. Min hêvîdar im partî yekîtî rêk bikevin. Eway di hilbijartin de, di kampînê hilbijartin de ji hev re gotin, ewa ma piştî hilbijartin de bi singekî firawan divê rêk bikevin. Bawer bike heger rêk nekevin, bi taybet pêş hilbijartinê Amerîka, Îsraîl wê li Îran bide. Di vî nakokiyê navberî Îsraîl û Îran de, Amerîka Îran de û meselê Tirkiya Îraq heger partî yekîtî rêk nekevin her dik derecê yek zerarmend dibin, miletê Kurd jî zerarmend dibe. Divê Yekîtî Niştimanê Kurdistan bi serokatiya Kek Pavel Talebanî, Partî Demokratê Kurdistan bi serokatiya Rêzdar Kek Mesûd Berzanî, Yan jî niha Kek Nêçîrvan, Kek Mesrûr zêdetir kar û barê hikûmet hizb bi rê ve dibin. Kek Mesûd Berzanî wekû mercaetekî ye. Him bi emr, temen, tecrûbe, rêz û ew. Min hêvîdar Heval û ez ê ji Kek Remezan heval û ez ê ji Kek Remezan bipirsim. Ez bi vî axaftinê xelas bikim. Ew her du partî, ew her du partî. Heger rêk nekevin, heger rêk nekevin. Mesela Yekîtî Niştimanê Kurdistan veto dayne. Min li gelî Kurdistan jî ewa got pêş salek. Yekîtî Niştimanê Kurdistan veto dayne bêje nabe Kek Mesrûr Barzanî bibe serokê hikûmet. Niha carê em wekû talîl diaxivin belkî partî nebe hêza yekem. Bêje nabe Kek Mesrûr bibe. Tabî Partî Demokratê Kurdistan jî bêje nabe Yekîtî beşdar be, alozî çêdibe Avakirina hikûmetê zehmet dibe. Partî nikare bi bê yekîtî hikûmet ava ke. Li Hewlêre tabî yekîtî jî. Ti nikare li Silêmanî hikûmeta weke bi bê partî. Ewa senaryoyekî wa heye. Zanî fermo te xwest pirsekî bikî? Na na min xwest ez ji hevala re bibêjim kek Remezan wê çûyîna Nêçîrvan Barzanî ya Tirkiyê jî şîrove bike dawiyê de ez ê pirs bikim em hilbijartin xilas kin. Belê belê. Em di derheqê di derheqê vê qaşo pêvajoya li Tirkiyê de rêzdar Öcalan da çûyîna Nêçîrvan Barzanî de em ê ji te pirsan bikin. Ez ê wî belê. Kek Bedran em wekû hemû weşanê xwe hestê tu partiyekî Kurda, tu serokekî Kurda birîndar nekin. Em ê pir bi berpirsyartî do bi ruhekî welatparêzî neteweyî biaxivin. Pêwîstiyê me Kurda bi yekîtiyekî xurt he, bi aştiyekî navxweyî he ku li Rojhilatay Navîn şerê cîhanê sêyem dest pê kiriye. Şerê cîhanê yekem me hikûmetê Şêx Mehmûd, şoreşê Şêx Seîd Tiştê tiştê tu dibêjî Murad Karayilan eyn tişt got. Lava dike, rîca dike, stratejiyekî netewî li dijî hev tûj naxifin û Mesele dibê ji partiyan derbas kiriye, mesele ji taktîk derbas kiriye, mesele stratejîk e. Êdî divê em mecbûr in qedera xwe bi xwe eyar bikin. Yani xarîta xwe çêkin, stratejiya xwe çêkin, hêzê navnetewî dibê hatine ha. Em fehm kin êdî. Mamoste Kerem ke, mana di mesela êşandina derdorê de ez bi te re me, em mecbûr in netewî tev bigerin di ser partiya re em li meseleya Di şerê cîhanê yekem de meselê Şêx Mehmûd Barzanî, Şêx Seîd, Seîd Riza hemû serokê me ne. Pêşewa Şêx Ebdulselam Barzanî hemû serokê me ne. Komara Ararat û meselê Kurdistana Sor 4-5 dewlet me ava kir hemû ji dest me çû. Di şerê cîhanê duyem me Komara Kurdistan li Mihabat ava kir ew jî ji dest me çû. Piştî wî ew meselê salê 91 li vir navçeyek ava bû 94 92 şerê birakujî dest pê bû Partî Yekîtî PKK 94 vê carê Partî Yekîtî ew firseta jî wekû pîwîst me bi kar nehanî. Ca niha firsetek hatiye dest şerê cîhanê sêyem dest pê bûye nabe bi kar bînin dibê bi kar bînin nabe nakokiya pêş bixin. Ca bo vê zanî min tiştekî li vir bêjim. Heqîqet tiştekî nû. Hûn zanin eway min dibînim niha partiyên Kurda û ew bangêşey kampînê hilbijartina eway min dibînim negihiştine astekî global nirxandinekî kûr li ser Rojhilatê Naverast. Mehelî mane. Mesela partiyek divê min Hewlêr war digirim. Ew ê din divê li Silêmanî war dibigirim. Navê em bibine yek împaratorekî Kurda ava bikin. Yanî bi tewamî neketine kûreya pêvajoyê. Dewletê Tirk ketiye kûreya pêvajoyê. Îran fehm dike, Îraq fehm dike lê mixabin li Başûrê Kurdistan bi kûrayî tev nagerin. Eva eva kerasetek e. Tabî piştî hilbijartina min dixwazim li vir hine tişta bêjim. Sibênê heger Partî Demokratê Kurdistan 140 kursî hanî. Yekîtî Niştimanê Kurdistan bêle ema tezwîre min qebûl nakim. Yan berovajî Partî Demokratê Kurdistan 32 35 kursî hanî. Yekîtî 30 kursî hanî. Partî Demokratê Kurdistan bêje eva dîzaynê Îran e. Yan berovajî çêbû Yekîtî bêje eva dîzaynê Tirkiye partî deng hanî. Bi rastî encamê hilbijartin qebûl nekin eva bi xwe re kerasetekî tîne. Xeteriyekî wisa heye qebûl nekin. Navberî Partî Demokratê Kurdistan malêke Kosret di nava Hewlêrê de. Navberî Yekîtî Niştimanê Kurdistan malê Şêx Cengî Talebanî li nava Silêmanî de. Bi zotnewey goran du berekî çêbûye. Layekî Kek Danay Mecîd Ehmed serokê goran e, bi yayekî ji malê kuranê Kek Nûşîrwan goran texrîbin du beş çêbûye. Yanî nakokî pir xurt in. Heger wekû emeliyatê mûjik ça tu serê zarokekî emeliyat dikî yan çav doktorek, heger bi hûşyarî tev negerin, bi taybet Kek Mesûd Berzanî, Rêzdar Mesûd Berzanî rolekî mezin dikeve ser milê wî, heger bi bi hûşyarî tev negerin, bi rastî Başûrê Kurdistan ew xeteriya he. Girîng ew e, mesele bawer bike tenê kursiyê parlamento nîne. Partî Demokratî Kurdistan Hewlêr Duhok îdare dike, Yekîtî Niştimanê Kurdistan Silêmanî Helebce. Ama mamoste pir normal e. Wextê ku merov hîs bike ku hîle tê de çêbiye, merov îtiraz dike normal e çima felaket wê çêbekî? Na heger tu encamê hilbijartina qebûl nekî, encamê hilbijartina qebûl nekî. Ê ez texmîn bikim ku hîle çêbiye encama qebûl nakim tabî normal ne ve ya. Na yanî zanî çane min behsa yanî tu normal e dikarî qebûl nekî bes li Kurdistana Başûr dewlet nîne yek û wekû Swîd û Fînlanda ne. Mesele Yekîtî Partî li ser postê parêzgerê Kerkûk rêk nekeftin. Nêzîkî çend heşt me gihişte salek. Mehmet Şiya Sûdanî hat li Otêl Reşîd parêzgerek Kurd danî Yekîtî Niştimanê Kurdistan heta niha jî partî qebûl nake. Mesele heger sibê piştî ku hilbijartin bibe partî Yekîtî rêk nekevin sibênê hikûmetê Iraqê bêje walî amir yanî filan kes serokwezîr e ew me re dayne ji bo Kurda ew xirab e. Çimkî miletê Kurd deng de îradê xwe deye wan partiya ji bo ku ewna hikûmet ava bikin parlamento rûniştina xwe bike ev qewarê herêmê Kurdistan ware parastin. Heger ev partiya rênekevin îrade dikeve destê serokwezîrê Iraqê dikeve destê dadgehê federal. Ewa dibe şikestandina îrade. Ewa dibe sifirkirina hilbijartina. Heger Mehmet Şiya Sûdanî serokwezîrê Iraqê bo min serokwezîrekî diyar ke yan dadgehê federal çima me hilbijartin kir? Yek jî boyê me wekû Kurd îradê xwe bidine destê Ereba de. Em ew jî birayê me ne ser her du çawa. Îradê Kurd divê li Hewlêr û Silêmanî be. Nabe ê me Bexda xurt bikin, Hewlêr zayîf kin. Ku min dema behsa Hewlêr dikim, mesela min dema dibêjim Amed, mesela nîne li ser hesabê Wan, Dêrsim, Mardîn yan dema dibêjim Qamişlo li ser hesabê Kobanê, Efrîn nîne. Yan behsa Mehabad dikim li ser hesabê Sinê, Bûkan nîne. Dema min dibêjim Hewlêr ne li ser hesabê Silêmanî. Ku min behsa Hewlêr, Amed dikim wekû paytext. Wekû navenda îdarê Herêmê Kurdistan. Bo vê Hewlêr divê bihêz bimîne û îrada Kurd ser bikeve. Îrada Kurd bi çi ser dikeve? Îrada Kurd bi wî ser dikeve hilbijartin kir ewa serkeftinek e. Îrada Kurd bi wî ser dikeve dema rûniştina parlamento çêbe, parlamento dest bi kar bibe, partî yekîtî rêk bikevin û hikûmet ware avakirin de. Bi fikra min bi wî baştir e. Bawer bike partî yekîtî rêk nekevin yan raperînê milet çêdibe yan jî yan jî hikûmeta Iraqê tê bo me kesekî diyar dike. Heger hûn bizanbin li zemanê Osmaniya Osmaniya dibêjin ji mîrên Kurda re dibêjin biçin bo xwe ser mîrekî hilbijêrin. Serokekî. Hilnabijêrin têne gel Tirka divê me re kesekî bişînin. Nabe ew wisa bibe. Yê me biçine gel Iraqê, gel Ereba, Farsa, Tirka bêjin me nikaribû hilbijêrin hûn serokekî me re daynin. Ewa li dijî dengdanê xelq e, dijî îradê milet e. Îrada Kurda divê ser bikeve. Îrada Kurda gava yekem di hilbijartina de ser dikeve, gava duyem jî rêk bikeve. Bo vê min dawa dikim Partî Yekîtî rêk bikeve. Lê eway min dibînim Partî Demokratê Kurdistan, Kek Mesrûr Barzanî, Yanî Partî Demokratê Kurdistan divê hikûmetê de 11 em in. Yanî niha ve divê em yekem in, em wî hikûmetî datînin. Û li paş naç, gav navêjin. Yekîtî ji qebûl neke. Hemû hizbê Kurdistan ku partî biryar da Kek Mesrûr Barzanî bibe serokê hikûmet li biryarê xwe paşkest nabe. Ewa beşek. Hûn zanin Min dixwazim li vir behsa modelekî din bikim kek Bedran Dere eva zor girîng e tamaşewan jî bira godar bikin. Li Iraqê modelek he eva çend sal e pêş ketiye. Binêre hilbijartin dema dive yek senaryo yekem partiya ku yekem deng tîne li Kurdistana Iraqê wa bû partiya yekem deng tîne ew hikûmet ava dike. Pêştir li nav partî yekîtî Du sal bi du sal serokwezîran bû, bes zêdetir hikûmet destê partî de bû. Senaryoya yekem, Partî Demokratî Kurdistan eger dengê yekem hîna yan Yekîtî dengê yekem hîna ew hikûmet ava dike. Ewa senaryo. Senaryoya duyem, Dema senaryo yekem ser neket. Mesela partî divê min hikûmet ava dikim. Yekîtî neway nû divê em gel te rêk nakin. Wê demî koalîsyona zorîne çêdibe. Koalîsyona zorîne mesela dema tu hikûmet ava kî ne tu diçî parlamento. Heger di parlamento de dengê zorîne tu neynî mesela heval Bedran dema Partî Demokratê Kurdistan divê Kek Mesrûr serokê hikûmet e. Ê di parlamento de seda 51, 56 deng neyne ça dibe serokê hikûmet. Wê demê kualî heger yekem nebû serokê hikûmet partiya yekem wê demê koalîsyona zorîne çêdibe. Koalîsyona zorîne çi ye? Rêkeftina yekîtî, newey nû, yekgirtû, komal ewna pêkva koalîsyon çêdikin dervayî partî yan partî ji beşdar dibe. Dixwazin hikûmet ava kin. Lê ewa zehmet e. Niha dervayî partî hemû hizb koalîsyon ava kin lê Hewlêr jêr destê Partî Demokratê Kurdistan e. Tê hikûmetê çi ava kî? Nîvê Kurdistan destê Partî Demokratê Kurdistan de. Yani wekû ewe çavekî te nebe, destekî te nebe, nigekî te nebe, wê nikarin ava kin. Niha bêje ser senaryoya sêyem. Senaryoya sêyem li Iraqê yek deqe Kazîmî, Kazîmî, Mehmet Kazîmî, tu bibûre. Kazîmî yek, Adil Abdulmedî di du, Mehmet Şiya Sudanî. Tu bawer dikî heval Bedran yan kursiyekî wan hebû yan kursiyê wan nebû. Muktada Sedr dengê yekem bir, nikarbû bibe serokwezîr. Îran û Amerîka li ser rêk nekeftin. Ew ê ku niha serokwezîr e, Mehmet Şiya Sudanî. Ew ê ku niha berî wî Kazîmî Adil Abdulmedî yek kursî hebû. Bes Amerîka Îran ser rê keftin bû serokê hikûmet. Heger Iraq bixwaze wî senaryo li Kurdistan cîbicî bike, bêje serokê hikûmet ne li partî be ne li yekîtî be, kesekî teknokrat diyar bike. Ê dîsa jî zehmet e. Dîsa jî zehmet e. Çimkî ew dema fewzeyek çêdibe. Tirkiye destê xwe dike nav Îran. Niha Îran ji Tirkiye bihêztir e. Bes Tirkiye ji nexewtiye. Çareseriya herî baş rêkeftinê partî yekîtî. Fermo. Na na tişta ku tişta ku mutxwast ez bibêjim li başûrê welatê me rewşek heye rewşa na du seriye sê seriye yani PDK wenda bike jî hilbijartinan rêjeya kursî wî bibin deh jî yani di serê me de em fêr nebûne ku karibe yani xwedî xwedî wê mantiqê be ku Hewlêrê di destê yenekê de berde. Yani bernade. Û eynî tişt bo yenekê jî. Yani yeneke yeneke Silêmaniyê wenda bike jî ew ê teslîm neke. Çunke ew ê bibêje encama tekoşîna min a salan e, ji bavê min maye, ji nizam kî maye û zû bi zû teslîm nakin. Ji ber vê yekê ez pir hinek bi çavekî cuda li hilbijartina dinêrim ama pir mereq dikim. Niha ev roja yekşemê ne hilbijartin mamoste bîstê me ye. Du sibe ye. Erê sibê ne du sibe yekşem ye yani pazarê roja pazarê çêdibe em ê vê derê weşana zindî çêbikin pir baş e. Niha eger mamoste em hinek yani encama hilbijartinê taybet niha di vê rewşê de hilbijartina taybet yani sedî heştê dengdanê ye. PDK yekem e YNK duyem e newê nû ana weke partiya sêyem xuya dike. Em derbasê Bakurê Kurdistanê bibin. Çi ket serê te mamoste di vê pêvajoya nû de rewşa Rêzdar Ocalan wê çawa be, hêzên dewletê wê biçin cem wî. Niha tê gotin belkî birarziyê wî Ömer Ocalan ku niha wekîlê Dem Partiyê ye di demên pêş me de wisa tê gotin. AKP'yî dibêjin em ê destûr bidin ku ew biçe Îmraliyê. Niha wextê ku tu fotografê Bakurê Kurdistanê dinêrî çi dikeve serê te? Tecrûbê te çi dibêjin? Rast e. Ez bîr bîrme bîra te heval Bedra. Bîrme bîra te li bîra te tê min got Serok Apo Birêz Ocalan wê azad be pêvajoyekî nû dest pê be tê bîra te berî vî du salan Erê tê bîra min te bas kiribû me jî got senaryoya xwe ji ku derê tîne? Rast e. Tê bîra te. Min berî vî 15 20 roj li Facebook resmê Serok Ocalan, Serokkomar Erdogan danî, min got pêvajoyekî aştî dest pê bî. Min wê demê agadar bûm. Bes min nedixwest eşkere bikim hemû yanî min hûrdekarî agadar bûm. Pêwendiyekî min ê xurt gel malbatê Ocalan heye û ez siyasetê ji baş dixwînim. Ez dikarim vir hine tişta eşkere bikim. Hêvîdarim li ser min nekeve. Min pêm waye hevdîtinê Rêzdar Ocalan Serok Apo li gel hinek parlamentara çêbûye. Bi fikra min. Min pê waye hevdîtinê Serok Ocalan û Serokkomar Erdogan hegerekî bihêz he çêbûye. Pêvajoyekî aştî eva du sê me bihêz dest pê bûye. Lê esas piştî hilbijartina dema Erdogan Erdogan du şikest xwar. Hilbijartinê parlamento da bû pa partiya duyem û di çiya da jî şikest xwar. Di çiyayê Kurdistanê de yanî eskerî ser neket. Ew pêvajoya niha dest pê kiriye bo çi ez çimkî zêdetir Bakurê Kurdistan tamaşe dikin ez dixwazim hinekî berfireh ser rawestim. Made bi made bê ku talîlekî dûr û dirêj bi kurt û poxt bi cewherî yek yek. Dewletê Tirk dervayî pêvajoya projeya Rojhilata Navîne mezin şerê cîhanê sêyem maye. Dervayî wî maye. Û dewletê Tirk zane ku şerê bê nava Tirkiyeyê jî. Di koalîsyona yekem de, em bêjin di zemanê berê Mustafa Kemal Atatürk pişta xwe da Rûsya, Lenîn, Stalîn, Kurdistana Sor jî têk da, lê piştra pişta xwe da Amerîka. Yanî di wê demê jî difaqî hebû. Piştî wî di 91 ew koalîsyona dijî Sadam ava bû, ew dema Ozal jî ku Sovyet hilweşiya bû siyasetekî xwinê ew kir, Ozal li gel birêz Ocalan wane hevdîtin jî kiribû li ser sînor. Hevdîtina Serokkomar Ozal û Serok Ocalan çêbibû. Serok Talabanî jî tê de hazir bû. Ozal dixwest him welatên Tirk, Kazaxistan, Uzbekistan, Kirgizistan, Azerbaycan Turanekî ava bike, him jî li gel Kurda rêk bikeve, Başûrê Kurdistan, Bakurê Kurdistan bike yek. NATO ev proje qebûl nekir, Gladio Ozal kuşt. Wê demê ji nakokiyê Tirkiya û Amerîka hebû. Bêne ser 2003. Ewa meselê siya berfireh 2003 dema lêdanê Sadam da ew dema Erdogan di zindan da bû Abdullah Gul serokkomar bû Tirkiya piştgiriyê Amerîka nekir heta eskerê Amerîka ser Tirkiya re nikaribû bihata bo wê çiwal li Silêmanî kirine serê eskerê Amerîka. Li 2014 di şerê DAIŞ de careke din nakokiyê navberî Amerîka, NATO, Tirkiye hebû. Ewna bi hev re xebat jî dikin. Lê di heman demê nakokiyê wan ê qûl hene. Niha dîsa nakokiyekî cidî heye. Heger 91 bo Tirkiye çû ser, heger 2003 bo Tirkiye çû ser, bo 2014 dîsa ta hedekî. Lê niha Tirkiye zane mesele cidî ye. Ji İsrail jî pir ditirse. Yani dikare li gel Amerîka siyaset bike, dans, tango bike, lê li gel İsrail nikare. Çimkî İsrail pişta xwe dikute nivîsên tarîxî teolojîk yê 2000 sal pêş êsta li navbênê Nîl û Firat dixwaze İsrailekî mezin ava bike. Kurdistana Tirkiyeyê, Kurdistana Sûriyeyê, Kurdistana Iraqê heta Kurdistana Iraqê çar beş dikevine İsraîla nû. İsraîl şerekî cidî dest pê kiriye û hûn zanin sînorên navberî İsraîl û Tirkiye wa bizanim 260 kîlometr dûrî hev in. Tirkiye divê ev şera tê nava me de. Divê bi çi dikarin bên? Bi riya Kurda. Bi riya Kurda. Û Tirkiye dereqetê İsraîl nayê. Bo vê Tirkiye İhtimal heye Kurd xwe nêzî projeyên İsraîlê bikin mamoste. Niha tê me ser vî de. Proje Amerîka Başûrê Kurdistan ava bû. Ew projeyekî Amerîkî ye. Projeya Rojavayê Kurdistan. Min serê xwe ditewînim li pêş xûnê şehîdanê milyonan kes, pêşmerge, enfal û kîmyabaran Helebce. Min serê xwe ditewînim pêş danzdeh hezarê şehîdê tenê ji bo Efrînê. Rojavayê Kurdistan bi xûn dirust bûye. Xûnê Kurda, şervanan, gerîla û pêşmerge dema çûne Kobanê û vir jî pêşmerge. Yani bi xûnê Kurda çêbûye. Lê bi piştgiriya Amerîka. Rojavayê Kurdistan. Başûrê Kurdistan, Amerîka li Sûriya da, Amerîka welatên Sûriya zayîf kirin, ew rewşa çêbû. Lê bi taybet Başûrê Kurdistan. Ewan dibêjin du beş li gor ewan. Divê Amerîka ava kir yan Amerîka diparêze? Kek Remezan ez bikem naberê pirsekî muhîm heye ez dipirsim û paşê tu gotina xwe ji bîr neke. Niha heta niha em dizanin nakokiyên di navbera PKK û Amerîkayê de hebû. Ama tê gotin ku ev nakokî çareser bûne û ez nizanim tu çawa dibînî. Yani ez pê hesiyam ku nakokî çareser bûne, qismekî hevdîtin hatine dest pê kirin û Yani yani PKK xwe nêzî projeyên Amerîkayê dike nake ez wî mereq. Belê. Amerîka welatên Ewropa li Rojhilatê Navîn de bawerî bi du netewa tînin. Netewên Yahûdî Îsraîl û netewê Kurd û Kurdistan. Tecrübeyên Amerîka li gel gelê Kurd li Başûrê Kurdistan li Rojavayê Kurdistan tecrübeyekî çendîn sal e bi taybet 35 salê axir ew tecrübe derxist miletê Kurd miletekî aştîxwaz e, miletekî aram e û berxweder e. Ew yek. Du PKK Partî Karkerê Kurdistan xwedan projeyê xwe ne projeyê Rêzdar Ocalan. Yanî PKK dest ji projeyê xwe bernade tev li projeyê Amerîka bibe. PKK projeyê xwe heye. Ya rasttir her du proje hev re rêkeftin kirin di şerê Kubanê de. Yekîtiya Dewletên Amerîka li 2011, 12, 13, 14 piştgiriya artêşa azad kir ku azad nebû. Piştgiriya grûpên îslamî kirin. Hem perê xwe çû hem jî nebûn tişt. Çawa çi qaskî Afganistan piştgirî kir nebû tiştek. Ê dît hêzekî rêxistinî heye YPG. Amerîka mecbûr bû Amerîka mecbûr bû piştgiriya Kurda bike. Amerîka li Sûriyeyê xwest bi rêya artêşa azad grûpên Ereb û Îslamî dewletê Tirk di Sûriyeyê de xwe bi cî bike, serkeftû nebû, mecbûr bû hat li Rojavayê Kurdistan gel Kurda rêkeftin kir. Di 2014 2014 rêkeftina projeyê Amerîka û projeyê Rêzdar Ocalan di şerê Kubanê de çêbû. Ew her du proje niha hev nav hev de nava rêkeftinekî de ne di xaka Sûriyeyê de. PKK Rojavayê Kurdistan xwe teslîmê projeyê Amerîka nekirine, xwe xwedan proje ne. Wek Rêya sêyem, jê re rê xeta sêyem dibêjine. Da, xwe ra yanî ça du dewlet li ser tiştekî rêk dikevin. Yanî di vir de birayê mezin birayê biçûk nîne. Tabî Amerîka hêz e, lê PKK xwedan fikir e. Meseleyê azadiyê jin, ew rêxistinê hemû ava kirine PKK bi rêbazê Ocalan ava kiriye. Bi Amerîka nikare ava bike. Amerîka 20 sala li Afganistan dikaribû ava bike. Amerîka li Iraqê dikaribû hêzekî nazîmî ava bike na heştê şebî çêbû. Projeya Amerîka li Iraqê şikest xwar. Îranê artêşekî resmî jî çêkiriye, Supayê Pastaran artêşa duyem e. Li Iraqê jî ew tişta kiriye. Amer projeyê Amerîka li Iraqê hemberî projeyê Îranê şikest xwar. Li Afganistan hemberî projeyê Taliban şikest xwar. Mamoste ez vê tespîta te weke manşet derbixim pêş. Azadî. Ku ê ku projeya PKK qebûl kiriye Amerîka ye. PKK projeya Amerîkayê qebûl nekiriye. Amerîka projeya PKK qebûl kiriye. Îro nimûna wî Ez gotinê te dibêjim, li Rojavayê Kurdistanê pergala ku hatiye avakirin weke projeya Rêzdar Ocalan û PKK ye û niha jin li pêş in weke aktor, aktorên xwedî biryar di nava civakê de, xwedî biryar di nava artêşê de, hem jî di rêvebiriyê de, perwerdeyê de, her qadên jiyanê de Amerîka qebûl kiriye ev proje û tu weke nimûne jî tu dibêjî ez vana gotinê te derdixim pêş ji bo neyne jibîrkirin. Weke nimûne jî tu dibêjî eger Amerîka ev rê nîşan daba madem wisa ye çima li Afganistanê nîşan neda, çima li Îranê nîşan neda. Her devera ku Amerîka diçe çima nîşan nade. Ha çi ye? Projeya Kurdan li wê derê faal e, Amerîka destek daye projê. Xilas. Û sibê du sibe di proja Rojhilata Navîn de jî eger eger pîlan û projeyê Kurdan tune be, rast dibêjî mamoste ez bi te re me. Eger. Madem Amerîka kiriye çima li Başûrê Kurdistanê ev projeya Rojava pêk neanî? Na li Başûrê pir ket ev gotina te pir ket serê min bravo mala te ava. Belê belê. Rast e li Başûrê Kurdistan 91 li gel Birêz Mam Celal, Birêz Mesûd Berzanî û koalîsyon çêbû rêkeftinek he heta niha berdewam e li Rojavayê Kurdistan li gel yek hêz rêkeftiye. Amerîka dîsa dubare dikim li gel Misir berdewam bû, li gel Tirkiye, Tirkiye endamê NATO ye. Lê Amerîka li Rojhilatê Navîn de gel du netewa dikare hevaltî birakî bike, Îsraîl cûleke, Kurd û Kurdistan. Ewa yek. Du, Amerîka di Rojavayê Kurdistan de bi taybet kek heval Mazlûm Abdî li wir e, heval Salam Muslim hemû. Mesela Trump digot min pir bi se bêsebir im zû dixwazim heval Mazlûm Abdî bibînim. Dema em gerîla bûn Amerîkiyekan teyerê wan em li li gara bûn. Teyerên Amerîkî yê barhilgir ha dihatine ser me re. Carekî heval Mûrat Qaraylan, heval Cemal û hevala Çîgdem. Hevala Çîgdem berpisê hêzê taybet bû, heval Mûrat Qaraylan berpisê hêzê eskerî konsey bû. Hatin kêleka me re derbas bûn. Em jî ewa 2003 em li Qeletûka bûn. Em wisa rûniştin, me hev re çayek dixwar. Heval Mûrat Qaraylan, heval Cemal em bi hev re. Ca min re sohbet dikir. Digot tu ji ku derê hatî? Min got Kazaxistan, Rûsya û wê demê teyerê Amerîka ser me re hat. Heval hinekî ew bûn, heval Mûrat Qaraylan got bira xwe xira biçin. Got ew ne tiştekî nakin. Ca Amerîkiyekan dihatin ser me re diçûn. Carekî ez nobetçî bûm. Ew heval Mazlûm niha li Hewlêrê heval Bedran tiştekî komedî bû. Ez nobetçî bûm. Teyerê Amerîka hatin min da da ber Kalaşnîkov. Bi rastî zanî min teyerê teyerê Amerîka da ber Kalaşnîkov. Bû sibe zû hevala platforma min çêkir. Got te çima çek bi kar aniye bi bê îzna me. Ca pişt re gotin şervanê nû ye. Ca piştî çar roja Moral hebû. Carna gerîla moral çêdikirin. Hevala skêç çêkir, heval Baran Malakê hebû ca li ser min skêçek tiyatro çêkir çawa didin eskerê Amerîka. Eskerê Amerîka eskerê Amerîka ca ewa bibû digo Remezan Kerîm çek bi Amerîka bikar aniye. Ca tabî çûbû gihişt bi hevalên konseyê jî. Yani heger ez şervan Ramazan Kerim te xwe deşifre kir te xwe deşifre kir te çek berdaye balafirên Amerîkayê Amerîka nal pê te digere. Erê zanî tabî ewa xeter bû jî dikaribû em bombardiman kirana lê ji ber ku ez şervanê nû bûm ji Sovyet Rûsya hatibûm biraziyê Nadîr Nadîrov bûm di malbatê me de pênc şehîd hebû heval Mûrat Qaraylan got wî megirin tişt nabe. Lê piştra bawerim Amerîkî agadar kiribûm. Yanî Amerîka hat Qendîlê gel hevala rûnişt. Heval Bedran bi Amerîka dema biçe ciyekî avê xwe ra dibe. Ava wê derê naxwe. Ewa yek. Amerîka dema biçe pir dema hatin gel hevala rûniştin pir bi asayî rûniştin. Destpêkê Maxmûrê rûniştin, berî wî li Ewropa rûniştibûn. Bo wê Amerîka hê wê demê peywendiyê xwe hebû. Lê ji ber ku xak ber destê hevala nebû, ev peywendî tiştekî mamnewend bû. Lê dema Rojavayê Kurdistan xak kete destê hevala, wê demê Amerîka rêkeftinekî stratejî kir. Niha min bême ser meselê esasî, eway rêzdar Ocalan li gel AK Partî. Heval Bedran berî vî du sê meha min agadar bû. Bi hûrdî. Çimkî wextê xwe min Îlhamî Işık he Balıkçı tu nas dikin. Îlhamî Işık he Balıkçî wê demê kekê Osman Ocalan min bi rêya wî name me dişand serok re û dihat. Min malbatê Ocalan nas dikim min dixwe jî di projeyê aştî de ew dema ciyê xwe digirt. Ez niha bi rêya we heval Bedran bi rêya we ji miletê Kurd re eşkere dikim. Ez 100% piştgiriya projê Serok Ocalan, Rêzdar Ocalan dikim bo aştî li gel dewletê Tirk. 100%. Em dikarin siyaset bikin. Niha ez bême ser wê meselê. Yek, dewletê Tirk, dewletê Tirk, we behsê Kek Nêçîrvan jî kir ku çû Enqerê de. Min hêvîdar im Kek Nêçîrvan Barzanî jî, Yekîtî Niştimanê Kurdistan jî, Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistanê piştgirî bikin bira ew aştî çêbe. Lê yekem, dewletê Tirk ji Îsraîl tirsiya û dervayî projeyê Rojhilatê Navîn e mezin me. Ewa sebebê yekem. Sebebê duyem, dewletê Tirk bi bê piştgiriya Kurd di hilbijartinê de şikest xwar, CHP serkeft, di hilbijartina serokkomariyê de Erdogan nabe serokkomar û artêşa Tirkiye ji piştgiriya CHP dike. Heger hûn bizanbin di dema texerûc yanî dema di leşkerên Tirka ew ê xwe temam dikin perwerda serekî te dît qiliç derxistin qiliç ewa tu wî zanî dema şû derxistin ewa tedîtek bû beramber Erdogan. Dewletê artêşa Tirkiye. Ew keçik ji kar hat avêtin, hemû hevalê wî ji kar hatin avêtin. Mesele e, belê belê mesele tenê di wê keçikî de di wan 40 50 60 kesî de nebû. Ewa ruhê artêşê bû digote Erdogan em ê bi şûr serê te bibin. General dewletê Kurd li pişt Ama mamoste ez bînim bîra te ev bi sê roj e AKP'yî Erdogan bi xwe şêwirmendê Erdogan îro daxuyanî da Dibêje süreç müreç tiştekî tune ye dibê derew e hevdîtin tune ye em çê nakin jî. Na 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 ewa rast nîne. Ez te re nabêjim. Na ewa rast nîne. Na ez te re bême ser eslê meseleke. Kek Demîrtaş jî tê de ewa bêjim te re bêjim. Sebeba yekem meselê Îsraîl û tirs. Sebeba duya di hilbijartin de şikest xwar. Hilbijartinê din bibin CHP xurtir dibe, Erdogan nabe serokkomar, artêşî piştga CHP digire. Ku Erdogan dervayî desthilat ma wê mehkeme bikin yê biçe zindanê. Eva meselê meselê duduya. Meselê sisiya Erdogan dixwaze xwe nêzîkî Yekîtiya Ewropa bike. Çawa Mustafa Kemal Atatürk çû milê Yekîtiya Ewropa, çawa Ozal hate kuştin da Tansu Çîler, Dogan Gureş, Demîrêl çûn li gel Brîtanya rêkeftin kirin dijî Kurda. Ewana dixwazin dîsa xwe li Ewropa nêzîk bikin. Erdogan li ber xeteriye tê proja Rojhilata Navîne Mezin Îsraîl Amerîka ku ser xwe xeter dibîne û li ber xeteriye tê navxwe ku rêkeftinekî CHP Kurda çêbiye, Erdogan çiye teslîmê ser va min hinekî bi berpirsyartî biaxivim zanî ji bo ku zerar nede Sûrecê. Yani micara bira hinekî ber Na na zerar nade Sûrecê mamoste bawer bike ji te fehm nakin ji min jî fehm nakin ji ber ku em Kurdî diaxivin derdê wan ê ku ji me fehm bikin jî tune ye. Dewletê Tirk haqas care ez tedît kirime godar dikin. Yani dewlet yani Ocalan mec yani ba bi, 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 bi zimanekî nerm biaxivin. Serokkomar Erdogan mecbûrî Serok Ocalan bûye. Yani bi dîplomasî bêjim. Têgihiştî? Dikarim vî bikine manşet. Ewa yek. Do Erdogan Erdogan mecbûrê Öcalan e. Bo xwe û Tirkiyeyê rizgar bike. Ew ew tamû li gel Serok Ocalan dike wekû Serokê Kurda li Bakurê Kurdistan dixwaze rêkeftinekî du seroka bike. Ewa dibe meselê dikarî wî ji bikî manşet hevşêweyê hewşêweyê hewşêweyê hevşêweyê şerê Milazgirt pêş vî hezar sal ku li gel Kurda rêkeftin kirin bûne împerator û ew şerê ku dema Stanbul Stanbul hate îşxalkirin de wî şerî re çi dibêjin ew dema Fetih Stanbul Fetih dema sta na dema 2000 û dema 1920 19 20 li wê derê ji İngilîzan dewr girtin. Belê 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 ew ew şera da careke din Kurtuluş Savaşı tu dibêjî. Evet, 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 evet. Yani o zaman Kurtuluş Savaş de Kürt-Türk İttifakı. Tamam. Kürt-Türk İttifakı. Ha, bu ve Ha, basa evet ki vakt pişti pişti imparatoriye vakti ku Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, bele, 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 ji Osmani revi firar kir çû xwe avit ber bextê Kurda. Okey. Bele, bele, bele. Di Malazgirtê de wana gel Kurda rêkeftin kir bûne împarator. Paşê Sivas Erzurum kongreleri. Sivas, he, paşê jî işte Kurtuluş Savaş 19, 20, 21, 22, 23 îlay axir ewa rêkeftina duyem bû. Ewna dixwazin piştî wî rêkeftina sêyem Oza li gel Serok Ocalan kir. Dixwestin Başûr û Bakurê Kurdistan bikin yek. Ûzal dixwest împaratorekî ava ke. Di wê projeyê de sê serokê Kurde hebûn. Serok Mesûd Berzanî, Serok Celal Talebanî, Serok Abdullah Ocalan. Ez agadariyê hûrdekariyê wê rêkeftinê me. Ewa ser nekeft niha rêkeftina çarem proja aştî çêbû. Ew dema dewletê Tirk pêvajoya aştî dest pê kir 2013 14. Bes piştra lê poşman bû êrîşê Rojavayê Kurdistan kir. Niha rêkeftina çarem esas vê carê cidî ye. Di meselê Ozal de zor ew nebû. Ewa rêkeftina sisiye. Şerê Milazgirt pêş 1000 sal, Kurtuluş Savaşî şerê rizgariyê pêş 100 sal û niha. Ama tu dibêjî hevkariya Kurd û Tirk mamoste ama niha em tu îşaretî wî nabînin. Ez ê na ez ê te re niha bême ser. Min ça berî wî du meha te re got pêvajoya aştî dest pê dibe îro firawan e. Min tiştê te re dibêjim yê rû bidin wê çê be. Tamam ama camêrana anha teslimiyet ferz. Na na ez te re bême ser wê meselê. Yê me gelê Kurd divê çi bikin? Hinekî sebir. Nana ez jî alîgirim Na zanim herî xirab pêvajoya herî xirab ya aştiyê ji şer çêtir e. Tamam. Erê. Niha dewletê Türk min got sebebê yekem meselê İsrail û xeteriyet sebebê duyem hemû min got. Yê me gelê Kurd divê çi bikin? Tabî em zanin Erdogan ji bo çi dixwaze pêvajoya aştî dest bike. Em wî zanin. Xeteriyetê İsrail Amerîka, xeteriyetê CHP hindakirina hilbijartin. Em wî zanin. Em divê çi bikin? Niha mesela destûra Tirkiyeyê hatiye rojevê. Tabî em 100% ji dewletê Türk 100% tişta bixwazin dewletê Türk niha nade. Lê nabe em sifir jî bixwazin. Divê em nîvê rê bigêjine hev. Nîvê rê çi ye? Destûra Tirkiyeyê çar made he. Divê em wan mada nagarin. Mada yekem işte dewletê Türk e, netewên Türk e, ziman Türkiye. İşte sînorê wan. Yê me wekû gelê Kurd, divê dewletê Tirkiya gelê Kurd û zimanê Kurdî wekû netew nas bike. Gelê Kurd û zimanê Kurdî wekû netew nas bike. Di destûra nû ye Tirkiyeyê de ca bi çi rengî dibe? Çawa Serok Barzanî, Serok Talabanî, Serok Nûşîrwan Mustafa di 2003, 4, 5 destûrekî nû ji bo Iraqê hate nivîsandin pênasê miletê Kurd hat kirin. Divê di destûra nû ye Tirkiyeyê de pênase, nasname, danasîna gelê Kurd wekû netewekî were kirin. Ku Kurd neteweke li nava Tirkiyeyê de dijî. Nabe em bêjin wele em teslîmê te bûn em ê te rizgar kirin. Wî bidine ser pişta xwe de ewa ewa nabe. Divê tu netewa Kurd di destûrê de were qebûl kirin. Ewa yek. Du Mehmet Metînar min nas dikim. Mehmet Metînar got bis işte Kuzey Suriye'de Kürt otonomisi itirazımız olamaz. Tabii ewa bi agadariya Erdogan ewa got. Yani divê şerê hemberî Kurda were rawestandin. Çi li Başûrê Kurdistan li çiya bi taybet Rojavayê Kurdistan. Divê Rojavayê Kurdistan nas bike ew dagirkeriya li ser Efrînê ku bi dawî bê û li gel Rojavayê Kurdistan ça li gel Başûrê Kurdistan dostayetî biratî dike li gel Rojavayê Kurdistan vî bike. Eva didu. Ji bo ku eva pêk bê çi pêwîst e? Divê parlamenterên Kurd bi eşkere Birêz Omer Ocalan, Ahmet Türk, Leyla Zana îtir ewana bi eşkere biçin İmralî bên. Serok Ocalan nabe li İmralî bimîne. Divê yan bîne Amedê, yan bîne Stenbolê, yan bîne Ankarê. Divê wekû çawa Nelson Mandela, de Klerk, Nelson Mandela ji zindanê derxistin destpêkê hate zindana malê. Divê Birêz Ocalan li İmralî were derxistin, bîne ciyekî pêvajo bi rêya wî dest pê be. Divê Birêz Demîrtaş were azadkirin û 16 17 hezar girtiyên HDP, DP niha bûne girtiyê DEM Partî divê were azadkirin da. Dewletê Türk şer divê ragire, girtiyên zindanê azad bike û rewşê Ocalan azadiya wî fîzîkî divê dabîn bike bo Birêz Ocalan bikaribe pêvajoyê bi rêve bibe. Şertê niha Rêzdar Ocalan di zindanê de ew şertava nikarî pêvajoya aştiyê dest pê bike. Mesela min bi rêya we bangawaziyekî dikim heval Bedran. Min ricayekî li te dikim. Ricayekî. Ji birêz Remzî Qertal, ji Zubêr Aydar, ji hevala re tu vî ricayê min ji wan re bişîne. Min yanî ji hevalên PKK re be. Min hêvîdar im. Rêzdar Murat Karayılan, Rêzdar Cemîl Bayik niha serokê tevgerê ye. Rêzdar Cemîl Bayik. Yanî yê ku PKK bi rê ve dibin, birêz Cemîl Bayik, birêz Murat Karayılan, birêz Duran Kalkan, birêz Mustafa Karasu. Min hêvîdar Mamoste li me temaşe dikin. Li me temaşe dikin. Tema seda sed? Seda sed temaşe dikin. Seda sed. Tu yanî wekû agada tu agadarî yan nirxandin e? Mamoste ez agahdarim ew rûpela me dişopînin temaşe dikin emîn be ji xwe re rehet biaxife. Ez li vir jî silavê xwe ji bo hemû hevalên çiya gerîla dişînim û silavê xwe ji heval Murat Karayılan, heval Cemîl Bayik, heval Karasu, heval Duran Kalkan û hemû hevala re dişînim. Rastî ewna pakrewanê gelê Kurd in. Min dawa li wan dikim du tişta. Yek agirbestê îlan bikin. Agirbestekî îlan bikin. Lê ew agirbesta çawa divê ware îlan kirin? Divê birêz Omer Ocalan biçe gel Serok Apo. Serok Apo dema dawa kir heval agirbest îlan bikin divê Serok Ocalan godar bikin. Ew yek. Du, ew hevalên çiya Rêzdar Murat Karayılan, Rêzdar Cemîl Bayik, hevalên PKK divê zimanê xwe li beramber Başûrê Kurdistan, Partî Demokratê Kurdistan, Kek Mesûd Berzanî, hevalên Yekîtî divê zimanê xwe bigorin, nermtir bin û ewna jî tev li pêvajoya aştiyê bibin. Bi taybet peywendiyê başî Kek Nêçîrvan Barzanî li gel birêz Erdogan heye. Divê yê me siyaset bikin. Divê yê me siyaset bikin vî pêvajoyî baş bikar bînin. Firset e. Heger Rêzdar Ocalan dawa kir agirbest îlan bikin, nabe heval bêjin ta ev Serok Ocalan ney çiya, ta ney Stenbolê Amedê em îlan nakin. Madem birêz Omer Ocalan çû dît yan heval Ahmet Türk çû dît nameyekî Serok Ocalan hanîn divê heval agirbestê îlan kin. Divê go li Serok Apo ragirin. Wî godar bikin. Ew yek. Divê agirbestê îlan bikin. Tabî dewletê Türk jî nabe bêje wele Erdogan carekî me temaşe dikir. Erdogan digo yani ew ê Haber Türk lê pirs kir. Got şimdi ewna PKK ra dibin teror falan. İşte gerilla geliyorlar. İşte bizim sınırımız bırakıyorlar. Nasıl olur? Yani biz onu vurmayacak. Yani Erdogan jî digot li ku esker wan bibîne yê lê bide. Nod û ne dema hevala xwe paş ve kişand 700 heval şehîd xistin. Yani heval agirbest îlan bikin. Dewletê Türk jî wekû firset bikar bîne bê ser wan nabe. Divê dewletê Türk jî heger agirbest îlan neke divê şer rawestîne. Ama divê o divê opa ez axaftina xelas divê operasyon berê nine. Hêzên gerîla ji xwe di pozisyona xwe parastinê de ne. Na min fam kir divê ev fam dikim zanî siyaset ev. Heval dibêjin, heval dibêjin. A me agirbest îlan kir. Tamam. Serok Ocalan ji me re got. De ê tê dewlet ê tê şer dike dewlet tê kardeşa wê ye. Ez vî ez vî fam dikim. Dema heval agirbest îlan dikin divê hey raya giştî. Netewên Yekgirtî, Yekîtiya Avrupa, hemû dinya li ser fermanê Serok Ocalan me agirbest îlan kir. Lê heger dewlet bê ser me em ê lê bidin. Ku hevala şaştî çi kir meşrûkirina projeyê û pêvajoyê rast dibêjim. Min ew min ew kitêba xandiye, kitêba parastina rewa ne HPG li Kanî Cengê min li ser wî bi meha perwerde dîtiye. Parastina rewa diyar e. Mafê parastina rewa. Ewa li zemanê Sûmêra ve tê, li zemanê Neolotîk ve tê. Însana xwe li hember heywana xwe parastiye, duwayî şerê navxweyî, mafê parastina rewa. 99 rewşekî duygusal hebû. Hevala digot em şer bikin, wê serok li sêdare bidin, wê darda bikin, wê îdam bikin. Hevala şer nedikir, dewletê Türk 700 heval şehîd xistin. Yani Ama niha tişta ku tu dibêjî ji bo merov xîtabê civaka navnetewî bike, netewên yekbûyî bike, dünyayê bike, ji bo merov wan bike şehîd ku em ne alîgirê şer in. Kurd dikarin mafê xwe bi rêyên dijî bixwazin. Ez niha bême xwe nêz nake. Mamoste dewleta Tirk xwe nêz nake. Ez niha vî bêjim çawa li Oslo rêkeftinê Filistîn û İsraîl çêbû İshak Rabîn serokwezîrê İsraîl serok serokê İsraîl û Yasir Arafat çawa 94 bû çend bû yadgarî aştî wergirtin li Oslo hevpeyvîn çêbû. Yani avê aştî çêbû. Li 2011 danzdeh jî li Oslo navberî PKK û dewletê Türk jî ew ê aştî çêbû. Ew cemaetê Oslo min nas dikim. Binêre min niha dîsa got dawekariyê yekem Serok Ocalan heger got agirbest îlan bikin hevalên PKK divê agirbest îlan bikin. Ew yek. Du pêvajoya aştî nabe du teref be. Kurd û Türk, dewletê Türkiye û Tevgera Azadiyê. Divê Başûrê Kurdistan tê de cihê xwe bigire. Başûrê Kurdistan, bi taybet kek Nêçîrvan Barzanî û ya derecê yek divê Amerîka Netewên Yekgirtî tê de cihê xwe bigire. Divê garantiyekî navdewletî hakem, weke hakem. Belê, divê garantiyekî navdewletî hebe. Divê Amerîka Yekîtiya Avrupa tê de. Bo garantiyek hebe ku dewletê Türk pêşêlî ewa neke. Ewa nîne mesele dewlet Erdogan dikarî wî wekî manşet binivîsî. Rêkeftina Cumhur İttifakı bûne ya Millet İttifakı ya Cumhur İttifakı Cumhur İttifakı ya Erdoğan. Evet. Cumhur İttifakı ya Erdogan Bahçeli li hember Millet İttifakı bi taybet İttifaqa CHP Kurda şikest xwar. Çi xwariye mamoste? Şikest xwar. Fiyasko, têk çû, îflas kir. Yani Erdogan pêvajoya aştî têk da 2013-14 li gel Devlet Bahçelî rêkeftin kir got ez ê bi şer Kurda kotayî pê bînim, Tirkiye hemû bikime destê xwe da piştî 10 sala ew rêkeftina şikest xwar. Rêkeftina Millet İttifakı ya Kurda di hilbijartinê dawî de serkeft. Yani tifaqa AKP û MHP têk çû tu dibêjî ama aniha yê ku tifaqê yê ku vê pêvajoyê dixwaze derxe pêş Devlet Bahçelî bi xwe ye. Devlet Bahçelî endamê dewletê kûrê dewletê Türkiye. Li Îra Îranê dema şoreşê Komarê İslamî çêbû dewletê kûr çêbû. Serokkomar he, ruhanî lîder he. Artêşa resmî he, sopayê pastaran he. Li Tirkiyeyê jî dewlet he û dewleta kûr he. E Devlet Bahçelî serokê dewletê kûrê Tirkiyeyê ye. Pêvajoya ku niha dest pê biye dewletê kûrê Tirkiye Erdogan bi hev re dest pê dikin. Eva tenê heger girêdayî rewşa hilbijartina nevxweyî çarenûsa Erdogan AK Partî biya dewletê kûr tedexûl nedikir. Dewletê kûr niha çima tedexûl dike? Çimkî mesele hatiye ser hebûna Tirkiyeyê. İsrail, İsrail, Netanyahu, İsrail biryar girtiye Tirkiyeyê parça bike û tef û tune bike. Hez dikim vî bizanî. Ew biryar girtiye. Dewletê Türk vî zane û ditirse jî. Amerîka ji tê de. Bo ku Tirkiye xwe rizgar bike li vir mesele ne kursiyê tenê Erdogan in yanî ew e. Li vir mesele hatiye ser hebûna dewletê Türk. Bo vê dewletê Türk dixwaze xwe rizgar bike bi rêkeftina li gel Kurdan. Tabi yê me Kurd jî bêjin tenê pêwîst e Serok Ocalan azad be bes tenê ewa na. Tamam. Mamoste beyanata rêveberên Kurdan hebû ez bînim bîra te rêveberên Dem Partî jî dibêjin rakirina tecrîdê û azadiya rêzdar Öcalan tenê ji bo vekirina rê ye. Ne weke ne weke şertê li hevhatinê ye. Şertê hevdîtinê ye. Ji bo em bikaribin hev û du bibînin divê pêşî rê vebe. Ji bo rê vebe rêzdar Öcalan divê azad be û her wiha girtiyên din ya hepsê jî. Heval min tiştekî vir bêjim belkî hinek kes qebûl ama ez binêrim mamoste niha perçebûna Tirkiyê eger fayda Kurdan di perçebûna Tirkiyê de hebe bila perçe be. Ez vî de çirka bêjim. Piştre yani, pirsa xwe bike. Zanî yani em ne mecbûrin em ne mecbûrin. Bibaxşine bibaxşine Rêzdar Ocalan piştgiriyekî malbatê eşîretê Yani dewletê Türk niha dewletê Türk. Mesela Masê Madalema digot Clinton xwe telefonê min kiriye. Yanî Clinton Serok Ocalan nas dike. Amerîka ew komploya navdewletî çêbû ewna ji Serok Ocalan tirsiyan. Serok Ocalan dewletê Tirk re wê demê got, Hûn rêkeftin gel wan dikin bi wê komplo min digirin dixwazin min sêdare bidin, sivê wê serê we ji bê xwarin. Dewletê Tirk niha pêwîstiya xwe bi aqlê Serok Ocalan e. Aqlê Erdogan zor ew nîne yanî zêde yanî pêwîstiya wan bi aqlê Serok Ocalan e. Bo vê ewna dixwazin vê îtfaqê bikin. Dewletê Ama Tirk. Anha xuya dike fayda Kurdan di ku derê de be ez di wê qenaatê de me Kurd berê xwe didin wê derê. Êdî bawerî bi Tirkan naynin. Eger di proje Amerîkayê de ya Rojhilata Navîn de perçekirina Tirkiyê hebe û ji wê perçebûnê Kurdistan wê çêbibe. Tu dikarî kamera bidî kamera bide ser xwe de min ew şarjê telefonê bikime kamera bide ser xwe de. Mamoste dixwazî em bi dawî bike em rojek din dewam bikin. Na pênc na pênc du yek deqe kamera bide ser xwe de em ê niha hinek mesele. Walahî Kek Ramazan Kerîm tiştên balkêş dibêje hevalno. Yani daha em ji heye gelekî me dirêj kir. Ama îro ev bernameya me ya duyem e. û eleqeyekî pir baş ya hevala heye bi qasî 600 heval niha li baweyekî zindî li me temaşe dikin. Ev baş e. Ez hêvî dikim hevalên ku niha li me temaşe dikin eger bikarin bibin abone jî ez pir banga li we nakim ji bo bibin abone lê ê baş e ji bo kanala me xweş e eger wisa hûn piştgiriyekî bi vî şeklî bidin me em kêfxweş dibin. Kek Ramazan Kerîm li vê derê ye. Ez pir naxwazim dirêj bikim ji ber ku rojê me din jî heye. Meriv dikare rojê din jî bidomîne. Baş e mamoste. Dengê te tê aha ji te re. Niha ez te re bême ser wê meselê de bisekine ez te re. Yani îro eleqeyekî pir mezin heye ji bo weşana me mamoste bi qasî 606 însan me temaşe kirin. Ez belê ez bême belê ez bême ser wê meselê. Dewletê Tirk li gel rêzdar Ocalan wê rêk bikeve, ez bi fikra min wê bi temamî ji na lê azadiyekî birêz Ocalan wê çêbe wî wî wekî muatabê gelê Kurd bi niha dewletê Tirk Serok Ocalan bo du beşê Kurdistan muatab dibîne, Rojava û Bakurê Kurdistan. Rojava û Bakurê Kurdistan. Rojavayê Kurdistan quwetekî eskerî, siyasî, civakî destê bi rêbazê Ocalan bi rêva diçe û Bakurê Kurdistan jî partiya xwe ne herî mezin he. Dem Partî bi mîlyona ve kes wî godar dikin. Ocalan quwetekî xwe ji serokê gelek dewleta zêdetir e. Dewletê Tirk wê rêkeftinê wê bike lê niha guftûgoyekî di pişt perdê de heye. Yanî di pişt perdê de guftûgo he ji bo bigihîjine ewekî. Mesela Devlet Bahçelî işte terorîst başî urgutu tesviye etsin. Ya nizam filan bêvan. Öyle olamaz. Yani mesela nizam yani dixwaze çi bêje çima qisa beradayî Ew ew xitabê ew ê dike. Xitabê filan ew ne vira dikin. Ew tişta rû nade. Yani ew zanin xitabê alîgirê xwe dikin milliyetçiyê xwe. Belê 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 xitabê alîgirê xwe dikin. Niha guftûgoyek heye. Navberî guftûgo di sê asta de Qendîl, Amed, Anqara. Min pêm waye Hewlêr jî hegerek he Hewlêr jî tê de beşdar e. We pirsyar kir serdanê Kek Nêçîrvan Barzanî bo Tirkiyeyê. Yanî xud rêke yanî ewa serokê Herêmê Kurdistan ewa serokê Tirkiye Tirkiye Herêmê Kurdistan pêwendiyê xwe hene. Bi fikra min hevdîtina ne ji ber ku hilbijartin heye ala acele çima gazî kirê yanî. Bi fikra min bi tu tişta heye. Yekem ew pêvajoya ku li Rojhilatê Navîn dest pê bûye dewletê Tirk tirsa xwe he Kurd rêkeftin gel Îsraîl bikin. Yek ew e. Meselê te bandora Îranê li ser Başûrê Kurdistan. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî serdanê Îranê kir, Îranê hat serdanê Herêma Kurdistan kir. Meselê sisiya jî pêvajoya aştî ye. Min pêm waye hegerek heye kek Nêçîrvan Barzanî navbijîwanî bike navberî Kurda û dewletê Tirk. Kek Nêçîrvan Barzanî ji tê de ciyê xwe bigire bi fikra min wê baş be. Bes divê partî pkk ve partî û pkk zimanê xwe hemberî hev biguherin. Yanî hinekî nerm bikin. Heval Bedran zanî ne bi şer yê me dikarin dewletê Tirk bi dawî bikin. Ne dewletê Tirk dikare yê me bi şer bi dawî bike. Ewa yek. Du, eway di aştiyê de me qezenc kir, me 80 parlamenter bi dest xist yek. Di du, du kesê me bûne endamê Oqmetê. Ew Oqmetê ku Davutoglu ava kir, heger hûn bizanibin du endamê HDP, yanî di HDP, HDP, di wê Oqmetê de cî xwe girtin. Sed salî de yekem car bû Kurd di Oqmetê de cî xwe girtin. Resmî nameya Birêz Ocalan dihate xwandin de. Bi fikra min eway em bi aştî dest bixin bi şer em nikarin dest de dest bixin. Divê ev pêvajoya aştî hem di nava hevalên PKK'ê de nabe tund bin, hem jî ew ê ku nava dewletê Tirk de nabe tund bin. Bi fikra min rêkeftinekî çêkin lê sengê miheq. Xala werçerxan bi zimanê kurmancî xala werçerxan statuya Ocalan statuya wî divê di Îmralî de were azadkirin de. Yanî ew şertê niha di Îmralî de nabe bimînin. Divê parêzer, parlamenter biçin, divê ew televîzyon hemû divê ber destî be. Di do, rastî ew mehkemê ku hatiye kirin de heger tawan jî kiribe Serok Ocalan 30 sal derbas bû. Divê ji nû ve mehkemeyek were çêkirin de koyê giştî sîstemê dewletê Tirk were mehkeme kirin de. Serok Ocalan divê zirûfî wî were guhartin, divê ji wir were derxistin de. Heger azadiyekî temam nebe wekû de Klerk divê di zindanekî malê de be yan di malekî de be. Divê agirbest bibore, divê agirbest were îlankirin her du teref. Ya din jî divê di destûra Tirkiyeyê de, di destûra Tirkiyeyê de divê mafê Kurd were dayîn. Heval Bedran xala dawiyê. Xala dawiyê. Te got întimal he Kurd proja Îsraîl Amerîka de cî bigire. Erê. Heval erê heval Bedran. Eva xala herî girîng di dawiyê de bêjim. Min niha ça got ez bangawazî ji bo hevalên PKK dikim, niha bangawazî ji bo Fars û Ereb û Turk dikim, bi taybet pêvajoya aştî niha li gel Tirkiye. Heger dewletê Turk dewletê Turk bixwaze Kurda bixapîne ji bo xwe rizgar bike. Yan nîvçe mesela çawa dewletê Turk bi nîvçe nîvçe bi kevçik însanek gelekî birçî be tu kevçikekî didî wî ne bijî ne bimre. Heger dewletê Turk cidî nêzîk nebe belê rêkeftinê Kurd û proje Rojhilatê Navîne mezin çêdibe. Saddam Saddam li gel Kurda rêkeftinekî cidî nekir, Kurda hevpeymanî li gel Amerîka kir Saddam rûxand. Sûriya heta niha jî wekû pêwîst aqil negirtiye, Kurda li gel Amerîka rêkeftin kir otonomiyekî xwe ava kir. Heger Sûriya li gel Kurda rêkeftin neke, di destûrê Sûriyeyê de mafê Kurda, otonomiya Kurda nas neke, Amerîka Îsraîl wê Sûriya birûxîne. Heger Oqmeta Îraqê ku bi piştgiriya Îranê heger bixwaze Kurdistana Başûr bike du beş, Partî Yekîtî berî yekdû bide. Heger bixwaze Kurda bi meselê maeş wana teslîm war bigire, Kurd û Amerîka rêkeftin bikin. Heger dewletê Turk bi cidî nêzîk nebe, bi agir û hesin nêzîk be yan bixwaze Kurda bixapîne, Kurda çawa rêkeftin li gel CHP kir şikest bi Erdogan hanî. Çawa rêkeftin li gel Amerîka kir şikeftê şikestê eskerî di Rojavayê Kurdistan de dewletê Turk şikest xwar. Dewletê Turk dixwest Rojavayê Kurdistan ji nav bibe. Dewletê Turk di çiyayê Kurdistanê de şikest xwar dixwest alayê xwe dayîne gerîla tune bike şikest xwar. Heger dewletê Turk firseta Rêzdar Ocalan, firseta Kurda ya aştiyê rast bikar neyne belê Kurd li gel Amerîka û Îsraîlê ji rêk dikevin. Lê ew ku dawayê mafê Filistîn dike, min jî piştgiriya Filistîn dikim. Dawayê mafê Filistîn dike, divê dawayê mafê Kurda bike. Û ya din, eway axir, girêdayî vê meselê, girêdayî vê meselê. Dewletê Turk di pozîsyonekî zayîf de, Kurd pozîsyonekî bihêz de ne. Kurd salê 99 nînin. Salê 99 rêkeftinê me Amerîka nebû. Salê 99 Başûrê Kurdistan nebû. Rojavayê Kurdistan nebû. Salê 99 partiya me di parlamena Tirkiyeyê de nebû. Salê 98 Birêz Ahmet Kaya êvarekî derket got ez ê stranekî klîpekî çêkim çatal û kevçîk hawitine Ahmet Turk. Ahmet Kaya. Niha civakê Tirkiya Turk jî di vî de hazir in. Dewletê Turk. Dibê heger dixwaze xwe rizgar bike, Kurd li gel Amerîka, Îsraîl rêk nekevin, divê li gor standartên Yekîtiya Ewropa li Tirkiye bibe sîstemekî federasyon, otonomiyekî Kurdistan ava bibe, divê îrada Kurda wekû Birêz Ocalan nas bike û mafê Kurda di destûrê Tirkiyeyê de nas bike û dewletê Tirk dikare Başûrê Kurdistan heger rewş xirav be, Amerîka Îsraîl li Îran bidin, dewletê Îraq hilweşe, Sûriya, dewletê Tirk dikare rêkeftin gel Başûrê Kurdistan, gel Rojavayê Kurdistan, Bakurê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan, çar beşê Kurdistan dikarin bibin yek li gel dewletê Tirk konfederasyonekî ava kin bibine endamê NATO. Yê me li gel Îran rêk bikevin nabine endamê NATO. Li gel Sûriye Îraq rêk bikevin nabine endamê NATO. Bes li gel Tirkiye rêkeftin bibe Kurd dibe endamê NATO û otomatîk Kurd dibe yekîtiya endamê Yekîtiya Ewropa. Em wekû Kurd dibine endamê Yekîtiya Ewropa û endamê NATO û hez dikim bizanbî Yekîtiya Ewropa û NATO di Rojhilatê Navîn de Dem Partî û hevalên Rojavayê Kurdistan di Rojhilatê Navîn de ku meselê selefiyet heye, îslamiyetekî tûn bi kar tînin, Kurd li hemû netewan zêdetir li gor standartên Yekîtiya Ewropa rêzgirtin li mafê jinan, rêzgirtin li fire ayînî û azadiyê li hemû welatan netewan hazirtir in bo di şaristaniyetê pêşveçûna mezin di Ewropa de cihê xwe bigirin. Proja Rêzdar Ocalan ya Dem Partî ji bo şarewanî, ji bo Rojavayê Kurdistan Amerîka Yekîtiya Ewropa ji qebûl kiriye. Heger Erdogan jî vî qebûl bike dibe qezenca Kurd û Tirka belem divê Kurda wekû netewek nas bike di destûrê Tirkiyeyê de jî divê mafê Kurda were naskirin. Lê bixwaze bixapîne nîv bi nîv bike taban Kurd piştgiriya dewletê Tirk nakin Tirkiye wê parçe bibe û ji nav biçe. Niha ez dixwazim vî axaftinî bername me bi vî dawî bikim. Heval Bedran Dere, gelê Kurd, pozîsyona Kurda Kurdistanê ji yê netewên Tirk û Tirkiya bihêztir e. Yek, ewna mecbûrê me ne zêdetir ne ku em mecbûrê wan in. Ca bo wê bira bi aqilî bêne pêş de, bi aqilî bêne pêş yê me ji li gel wan rêk dikevin. Mamoste herevî mala te ava yani mijarên pir kûr bûn. Pir ê min hêvîdarim jî sê partiyên mezin Partî Demokratê Kurdistan, Yekîtî Niştimanê Kurdistan, hevalên PKK Rojavayê Kurdistan bi rastî di ragiyandin de zimanekî nev hev hemberî hev bikar bînin çi Bas News vê derê çi Stêr TV hinekî zimanê nerm hev du bikar bînin em yek netewin em yek milet in gelê Kurd hez dike yekîtiyekî Kurda çêbe. Divê ruhê Kûbanê dema pêşmerge gerîla bi hev re şer dikirin dijî terorîsta, ruhê Maxmûrê dema gerîla û pêşmerge bi hev re şer dikirin dijî terorîsta, ruhê Maxmûrê Yekîtî Partî ew ruha divê careke din ê zindû be. Ruhê Kobanî erê. Eh, ruhê Kobanê, belê. Bijî yekîtiya gelê Kurd, bijî Kurd û bijî Kurdistan, bijî dagirkeriya dewletê Tirk. Mala te ava ez dewletê Türk divê bi dewletê Türk bi ruhekî ne dagirkerî bi ruhekî aştî li gel Kurda rêk bikeve û hêvîdarim diaspora me Kurd jî li Kazaxistan li hemû parên dinyayê divê bi aqlekî baş tev bigerin neyzin destê dewletê Türk bikeve nava wan da hevdû parça bikin û nave keda pêş xwe înkar bikin. Diaspora dibê ne girêdayî partiya be, girêdayî nirxê netewî yê gelê Kurd be. Dîsa jî bi hêviya ewa gelê Fars, gelê Turk, Ereb ku yê me misilman in li ser vê xakê ne, divê ev gelana Kurda wekû netew nas bikin. Heger ewna li me bidin kuştinê de berdewam bin, Biratiya me dînî, biratiya me ku 1000 sal e pêk vane, wê demê yê me ji mecbûr in li gel Amerîka Îsraîl rêk bikevin. Biratî bi lêdan bi kuştin nabe. Biratin bi pêk va jiyan bi standartekî yeksan dibe. Ewna wê biratiyê nekin em ê gel Amerîka Îsraîl rêk bikevin. Divê eva bi ron û reşkawî bêjin. Her hevî mala te ava di rojên pêş me de piştî hilbijartinê mamoste soz bide em li vê derê nîqaş kin ka encama hilbijartina çawa bû çawa xweş derbas be. Ez niha va te re dibêjim encama hilbijartina niha va te re dibêjim hilbijartinê baş derbas bin lê pêvajoya oqmet avakirinê wê gelekî dirêj bikişîne. Zû ava nabe. Tamam. Her hebî mala te ava. Bimînin xêr û xweşê. Serçavê min. Heval ez xatir ji we bixwazim. Îro me du weşanê taybet çêkir. Yek ji xwe endamê Koma Aştiyê bû. Nurettin Turgut me pê re sohbet kir. Vîdeo li wê derê hevalê bixwazin temaşe bikin. Û ev jî Remezan Kerîm me pê re sohbet kir. Gelek xweş derbas bû, serkeftî bû û nêzî du saet bê rawestan me weşan çêkiriye. Hûn her hebin. Sibê dîsa di eynî saetê de saet heftan li gorî saeta Ewropayê, saet 20 li gorî saeta Kurdistanê em vê derê bi mijarên nû bi hev re ne. Bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad dem baş.